Diwarên bav û pîran li me kirine dojeh û. Koma şanoyê li nivîsgeha Partiya Demokrat Kurd li Sûriya Partiyê bû mêvan û şanoyek monodrama bi navê Kesî Kesan Tune ye pêşkêş kir û di vê şanoyê de sedemên koçberiyê û rewşa penaberan û di heman demê de wek şîretmendîkê da xuyakirin da ku milet dev ji xaka xwe bernede û her wisa nûnekarê şanoyê mamoste Ebdirehman li ser vê şanoyê ji me re axivî. Gundê xwe, nav dexl û wezê xwe. Ez ê li wir ji te re paporeke gazê bînim. Ev şano bangek bû ji penaberên Kurd re û ji yê mayî re ku em karibin li ser xaka xwe bimînin heta ku em karibin. Me xwest vî şêweyî şano bi rengê monodrama pêşkêş bikin. Em karibin rengê monodrama jî derbasî nav şanoya Kurdî bikin ya ku di nerîna min de hê çênebûye. Em karibin bi vî rengî jî kar bikin. Şano neynika mileta ye. Me xwest ku em neynika vî miletî bin, em êş û birînên wî pêşkêş bikin. Û her wisa kesên beşdarî vê şanoyê bibûn, nerînên xwe li ser vê şanoyê anîn ziman. Ew xwe mesrehî ji me re dibêje dibê yanî meriv ji dev axa welatê xwe bernedê heta welew meîşet zehmet bê ji welatê xwe bes mele nezerî tê dît dibê hîn gaz li welatê me heye yanî ev meniya îştixaliya wî ne yanî heya qedandin hebe ser erda me em ji dev erda xwe bernadin ji ber ku ev erd erda me yî ne a kesî din e me em ji roja çêbûn em ser erda xwe ne em ji dev lê bernadin ti carî saeta wî xweş em dixwazin her carê tiştê miletê me tişkî ewlo pêş meke ji bo miletê ê dijî bibînê Çav hev kevin yanî kes narê ji dev welatê xwe bernedê. Û Kurd gerek ji malê xwe baz nedin û neçine koçber nebin û neçin ji welatê xwe. Yanî cem erdê xwe bên û li mala xwe çêtir in û herin ji vê derê. Û sebeba herî mezin ya ku ji vir çin alim ji feqîrtî baz dide. Yanî di vir weda nema diqede. Yanî birayek sibah heta êvara baz dide heta bi zorê nanê xwe yan ava xwe yanî derdixe yanî. Monodrama şanoya nûnekarekî tenê ye û cara yekem monodrama hate nivîsandin ji bal ramyarê Ferensî Jean Jacques Rousseau sala 1760 an. Kesî beşdarî şanoyên monodrama dibe gelekî pê ve mijûl dibe û hestên wî pê ve tên girêdan. Ji ber tevgera nûnekarekî tenê ye li ser şanoyê. Hûn çima wilo bêdeng mane? Alîkariya me bikin. Hûn jî rêkê bidin ber me. Em çi bikin? Em li vir bimînin yan em vegerin? Me ji vî ezabî xilas kir. Kî kare ji we bersivekê bide min? Candar Şernexî Bernama Ark, Qamişlo.